Tabela mûçeyan me ji we re amade kiriye. Zêdekirina mûçeyan li navçeyên Rêveberiya Xweser çiqas bûye berê mûçe, niha mûçeyên ku hatine destnîşankirin wê çiqas bin, vê ji we re bêjim. Maaşê herî kêm dibe 91 dolar, maaşê herî zêde dibe 314 dolarên Amerîkî. Maaşê herî zêde li Rojavayê Kurdistanê û navçeyên Rêveberiya Xweser kî distînin? Mamosteyên zanîngehê distînin. Min got dolar pişt her dolarekî hûn hesab bikin me berî werim stûdyo min temaşe kir her dolarekî Amerîkî niha bi 7700 lêreyên Sûriye binêrin tabêla baş eşkere dibe. Mûçeya herî kêm min got mûçeyên karmend û fermanberên Rêveberiya Xweser yên herî kêm di navbera 160 hezar heta 380 hezar da bû. Niha dibe çiqasa ew kesên ku ew mûçeyê herî kêm werdigirtin wê mûçeyên wan bibe 520 hezar lêreyên Sûrî yanî derdora 67 dolarên Amerîkî mûçeyên herî kêm maaşê herî kêm. Mûçeyên wan kesên yanî wan kesên ku maaşê wan di navbera 516 hezar heta 524 hezar de bû lêreyên Sûrî maaşê wan dibe çiqas dibe 707 hezar lêreyên Sûrî çiqas e 707 hezar lêreyên Sûrî derdora 91 dolarên Amerîkî ye. Kesê ku maaşê wan 600 hezar lêreyên Sûrî bû wê bibe çiqas wê bibe 819 hezar lêreyên Sûrî çiqas dolarên Amerîkî dike 106 dolarên Amerîkî dike. Maaşê kê bûye zêdetirî milyonek lêreyên Sûriyê me ev jî ji we re aniye. Maaş bêguman ji ber gelekî giring e li cem Rojavayê Kurdistanê. Kesên ku maaşê wan 744,500 lêreyên Sûrî bû wê bibe çiqas? Wê bibe milyonek û 8000 lêreyên Sûrî. Milyonek û 8000 lêreyên Sûrî çiqas dolarên Amerîkî ye? Min ew jî ji we re hesab kir. 140 dolarên Amerîkî ye. Maaşê herî zêde çiqas e? Maaşê herî zêde, mûçeyên herî zêde yên kê ne? Yên mamosteyên zanîngehê ne li Rojavayê Kurdistanê. Herî berê yanî berê çiqas bû? Berê herî kêm milyonek û 150 hezar lêreyên Sûrî bû. Bû çiqas? Bû milyonek û 545 hezar lêreyên Sûrî yanî derdora 200 dolarên Amerîkî. Berê herî zêde min got dibe çiqas ji milyonek û 800 hezar lêreyên Sûrî maaşê herî zêde niha li Rojavayê Kurdistanê wê were dayîn bi biryara Rêveberiya Xweser wê bibe çiqas? Wê bibe 2 milyon û 418 hezar lêreyên Sûrî kî vî maaşî werdigire, vî mûçeyî werdigire, mamosteyên zanîngehê ne çiqas dolarên Amerîkî dike? 314 dolarên Amerîkî. Yanî mamosteyên zanîngehê li Rojavayê Kurdistanê wê 314 dolarên Amerîkî her meh bistînin yanî 2 milyon û 418 hezar lêreyên Sûrî. Xwendevanên navçeyên wêranbûyî yanî ê ku meselen çi ji Efrînê bin, çi ji Girê Spî bin, çi ji Serêkanî bin, çi ji cihên wan wêran bûne koçberî deverên meselen Qamişlo yan jî Kobanê derên din bûne maaşê wan jî heye rêveberî maaş dide wan maaşê wan dibe çiqas derdora di navbera 200 hezar heta 250 hezar lêreyên Sûrî de maaşê wan niha wê bibe berê ev qas bû 200 hezar lêreyên Sûrî bû 50 hezar tê ser dibe 250 hezar lêreyên Sûrî.